Leyla Qasım de sala 1905 û di diyan de li başûrê Kurdistanê li bajarê Kerkûkê tê dinê. Yek ji wan keçên Kurdek ku di dîroka siyasî ya Kurdistanê de wekî qehremana şoreşkeriyê tê nasîn. Piştî ku malbata wê diçe Bexdayê, Leyla li zanîngeha Bexdayê li Fakûlteya Zanîstiyên Perwerdeya xwe didomîne. Li zanîngehê dikeve nava xebatên Partiya Demokrata Kurdistan. Di wê demê de dewleta Iraqê li Helepçê û gelek bajar û bajarok gund û wargehên Kurdan bombe dikir. Bi zilm û zordariyek mezin Kurda qetil dikir. Leyla Qasım ji bo ku vê zilmê protesto bike û navê Kurdan li dinyayê belav bike, bi tevî çar hevalên xwe biryara revandina balafireka dewleta Iraqê didin. Di 28 Nîsana heftê û çaran de ew û çar hevalên xwe têne girtin û bi bêedaletiyeke mezin biryara îdama wan tê dayîn. Di 12 Gulana 1974 de ew têne îdam kirin. Piştî şehadeta Leyla Qasım ew peyvên bêhempa û bêmirin jêman. Min bikujin, lê vê rastiyê jî bizanibin ku bi kuştina min bi hezaran Kurd dê ji xewa giran şiyar bibin. Ez pir kêfxweşim ku bi serfirazî di rêya azadiya Kurdistanê de canê xwe feda dikim.